Ji bo bîranîna şehîdên çardehê Temûzê çalakî hatin kirin, helîkoptereke Skroskî hate xistin. Navenda Ragandina HPG'ê bi daxuyaniyekê ragihand ku gerîlayên azadiyê ji bo bîranîna şehîdên çardehê Temûzê lehengên birçîbûna mirinê ya mezin Kemal Pîr, Mehmet Hayrî Durmuş, Akîf Yilmaz û Alî Çîçek rêza çalakî kirin û di encamê de helîkopterek Skroskî û du dron dane erdê. Navendê got li gel helîkopter û dronan yek konteynir û yek çadir hatin tunekirin, yek konteynir û mewziyek jî hatin derbekirin. Navendê got li gor li herêma Zapê qada Şehîd Delîl. Nehê Temûzê gerîlayên Yeja Starê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên ferdî dronek dane erdê. Dehê Temûzê jî hêzên Yeja Starê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên ferdî duyemîn dron xistin erdê. Nehê Temûzê li qada berxwedanê Girê Amediyê hêzên Yeja Starê bi çekên giran li hêzên dagirker ku dixwestin bikevin nava lif û tevgerê xistin. Di heman rojê de hêzên Yeja Starê li qada berxwedanê Girê Amediyê çekên dijmin yên giran kirin armanc. Yek konteynir û çadirek hatin tunekirin. Dehê Temûzê li qada berxwedanê Girê Amediyê jî li dijî hêzên dagirker yên di nava tevgerê de bi çekên giran çalakî hatin kirin û tevgera hêzên dijmin hat rawestandin. Nehê Temûzê hêjên Yeza Starê li qada berxwedanê ya Girê Bihar bi çekên otomotîk li hêzên dijmin xistin. Dehê Temûzê li qada berxwedanê Girê Bihar jî helîkoptera Skorsky ku dixwest dagirkeran deyne hate hedefgirtin û darbeyên giran xwar û kete erdê. Piştî ketina helîkopterê, helîkopterên şer yên artêşa Tirk herêm bombardûman kirin. Dehê Temûzê qada berxwedanê Girê Bihar li dijî hêzên ku dixwestin li herêmê bicîh bibin sê caran çalakî hatin kirin. Li herêma Metîna jî nehê Temûzê li qada berxwedanê ya serê Metîna hêzên gerîla mudaxaleyî tevgera helîkopteran kirin. Dehê Temûzê li qada berxwedanê Golka bi çekên giran li hêzên dagirkeran hate xistin, konteynerek û mevziyek hat darvekirin. Navendê derbarê êrişên artêşa Tirk a dagirker de jî agahî dan û wiha got, Dehê Temûzê li Girê FM tulerên şer 12 caran bi gazên kîmyewî û pênc caran bi amûrên teqînê yên qedexe hatin bombekirin. Dehê Temûzê li herêma Zapê qada berxwedanê ya Şehîd Delîl tunelên şer du caran bi bombeyên tektîk nukleer hatin bombekirin. Dehê Temûzê li herêma Metîna qada berxwedana Şelazê carekê bi droneya bi amûrên teqînbarkirî hat bombekirin. Navendê derbarê topbaranê artêşa Tirk de jî agahî dan û wiha got, Neh û dehê Temûzê li Xakurkê qada berxwedanê ya Şehîd Şerîf Girê Şehîd Hawar Girê Berbizinê şeş caran. Li herêma Zapê jî qada berxwedanê Şehîd Îbrahîm carekê, li herêma Garê qada Derejê, Mijê, Girê Zengil, Guzê, Girê Reşîd, Xêrê, Yek Malê, Deşta Kef ya Ûşiyê neh caran. Li herêma Zapê qada Şehîd Delîl û Girê Bihar çar caran. Li herêma Metîna qada berxwedanê Bêşîlî Dîrenîş yek carê û bi giştî 21 caran ji aliyê balafirên şer ve hatin bombardûmankirin. Dehê Temûzê li herêma Zapê qada berxwedanê Şehîd Delîl Girê Bihar jî ji aliyê helîkopterên şer ve hatin bombardûmankirin. Li Licê şewata daristanê. Hat ragandin ku li bejayiya taxa Elbeknê ya navçeya Amed Licê dîse şewat derket. Çavkaniyên herêmî destnîşan kirin ku beriya çar rojan li bejayiya taxa Helbeknê şewat derketibû lê şewat hatibû vemirandin. Heman çavkaniyan got li qada daristanê dîse şewat derket û wesayîtên agirkujiyê yên şaredariya Licê mudaxaleyî şewatê kirin. Hat ragihandin ku şewat hê jî berdewam dike. Desteya Eşîran a Şengalê li dijî dagirkeriyê daxuyanî da. Desteya Eşîran ya Şengalê bi daxuyaniyekê êrişên dewleta Tirk a dagirker bi tundî şermezar kirin û gotin, Dewleta Tirk a dagirker bi armanca valakirin, şewitandin û tirsandina şêniyan gund û bajaran bombardûman dike. Em baş dizanin ku di demeke dewleta Tirk piştevaniyê çeteyan dikir, piştî têkçûna çeteyan artêşa xwe kire nava liv û tevgerê. û êrişên sîstematîk dike. Dewleta Tirk a dagirker bi van êrişên xwe yên sîstematîk û berdewamî zerarê dide gelê Iraqê, gelê Kurd û hemû neteweyan. Desteya Eşîran da zanîn ku dewleta Tirk a dagirker van êrişan bi hevkariya pdk û bêdengiya desthilatdariya Bexdayê dike. Em weke şêx, eşîret û kesayetên Iraqê van êrişan red û şermezar dikin. Em bang li civaka navneteweyî, desthilatdariya Bexda û parlamentoya Iraqê dikin ku berpirsyariyê xwe bi cih bînin. Em dagirkeriya dewleta Tirk red û şermezar dikin û em ê heta dawiyê parastina serweriya Iraqê bikin. Nobeta Azadiyê di hefteya 628an de bi biryardarî didome. Nobeta Azadiyê bi pêşengiya Înîsiyatîfa ji Abdullah Ocalan re Azadî di 25 Hezîrana 2012 an de li Fransa bajarê Strasbourgê dest pê kir û bê navber 12 sal in dewam dike. Her hefte komek ji Kurdistanî û dostên wan yên li Ewropa çalakiya Nobeta Azadiyê dewr digirin. Di hefteya 628 an de jî koma ji Elmanya herêma Hessen çû Strasbourgê nobet dewr girt. Koma Hesen, Mehmet Şerîf Narman, Hecî Mustafa û Ömer Îkman di dema dewrgirtinê de bertek nîşanî bêdengiya saziyên navneteweyî dan û bang li CPT kirin ku berpirsyariya xwe bi cih bîne. Li ser navê komê Mehmet Şerîf Narman axifî û bi bîr xist ku herî kêm 40 meh in agahî ji Rêber Abdullah Ocalan nayê girtin û got, Ev ne exlaqî ye û em weke gelê Kurd vê kiryara qirêj û antîdemokratîk qebûl nakin. Em xwedî li rêbertiya xwe derdikevin. Em bang li CPT û hemû saziyên pêwendîdar dikin ku bi erka xwe rabin. Berpirsyarî karekî exlaqî û mirovî ye, divê ev saziyên pêwendîdar vê rastiyê ji bîr nekin. Mehmet Şerîf Narman bal kişand ser pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî û got, Em hêvî dikin ku bêdengiyê bişkînin, divê em rêberê xwe azad bikin. Li kantona Cizîrê gel li dijî tecrîda Îmraliyê meşiya. Di çarçoveya pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de li gel li bajarê Til Hemisê yê kantona Cizîrê ket qadan. Endamên saziyên sivîl, partî û rûspiyên Ereb li pêşiya navenda trafîkê kom bûn û heta bi dozgeriya giştî ya bajêr meşiyan û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê endamên Meclisa Malbatê Şehîdan ya Til Hemîsê Xalid El Naîf axivî û got, Sûcên desthilatdariya Erdogan gelekî zêde ne û bêhejmar in. Mixabin saziyên navneteweyî li hemberî van sûcan bêdeng in. Ev nayê qebûlkirin. Piştre li ser navê eşîra Tiya Şêx Newaf Ferhan El Tayî axifî û got, Bi saya Rêber Abdullah Ocalan riya xwişk û biratiya gelan hate kifşkirin. Ev jî bû bingeha wekhevî û demokrasiyê. Êlên herêmê yên Kurd û Ereb bi pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê teva hevgirtî ne û em ê ji vê hevgirtinê gelekî dilxweş in. Endama Kongreya Star ya Til Hemsê Mawiye El Hedîd jî axifî û diyar kir ku bi saya Rêber Abdullah Ocalan jin ji desthilatdariya mêr rizgar bûye. Zîhniyeta baviksalariyê têk çûye. Jin êdî di tevahiya qadan de bû pêşeng. Li Fransayê dersînorkirina îmamê ku li dijî jinan peymanên cudakariyê dikir dan. Wezîrê Karê Hundir yê Fransa Gerald Darmanin ragihand ku îmamekî radîkal li herêma Aubê wazên cudakariyê li dijî jinan dida. Ji bo wê ew ew ê were dersînorkirin hat girtin. Darman got, Ev îmam di wazên xwe de dibêje jin divê li malê bimînin û divê misliman nekevin nava mirovên nemisliman. Cihê mirovên bi vê zîhniyetê dijîn û cihêkariyê dikin li ser xaka Komara Fransayê nîne. Polêsekî jî ji ajansa AFP'ê re axifî û got, Îmam vê bibehe li mala xwe hate binçavkirin û li qereqola polêsa ya Tirosê tê girtin. Tê payîn mele îro were dersînorkirin. Cenazeyê gerîlayê HPG'ê Arvîn Huseyînî hate veşartin. Gerîla Arvîn Huseyîn Dilsoz Gabar di 21 Hezîranê de li bejahiya navçeya Şirnex Elkê di şerê navbera gerîla û leşkerên artêşa Tirk a dagirker de li gel gerîla Birûz Kato, Rustem Çekdar Kato û Kamuran Gever şehîd bû. Cenazeyê gerîlaya HPG'ê Arvîn Husênî Dilsoz Gabar rakirin morga nexweşxaneya Şirnexê. Piştî 20 rojan cenazeyê şehîd Dilsoz Gabar li goristana bêkesan ya Şirnexê hat veşartin. Malbata Husênî ku li herêma Şaho ya Rojhilatê Kurdistanê dibîne ji ber astengiyên pasaportê nekariya cenazeyê layê xwe bigire. Cenazeyê şehîd Basrî Cîn li navçeya Silopya, cenazeyê şehîd Serhat Temel li gundê Setkar yê navçeya Elkê û cenazeyê şehîd Yilmaz Sala jî li gundê Hermiyê yê navçeya Gever di demên cuda de hatin veşartin. Rojnamevan û çalakvanên Iraqî li dijî dagirkeriya dewleta Tirk kampanyayek dan destpêkirin. Bang, bertek û helwestên li dijî dagirkerî, êriş û leşkerkêşiya dewleta Tirk her ku diçin zêdetir dibin. Di heman çarçoveyê de beşek ji çalakvan û rojnamevanên Iraqî li ser medya dîjîtal kampanyayek heşteg ji bo derxistina balyozê Tirkiyê ji Bexdayê dan destpêkirin. Kampanya bi pêşengiya rojnamevan Muhemed Cibûrî, Merwan Hebîbî, Selam Zubeydî, Muhemed Elî û du çalakvanên mafên mirovan Nûr Bedir û Ebbas Elî ve hatin destpêkirin. Çalakvan û rojnamevanên ku kampanya dane destpêkirin xwestin ku baloziyê Tirkiyê ji Bexdayê bê derxistin û ji bo bersivdayîna dagirkeriya dewleta Tirk ev heştek li hemû medya dîjîtal bên belavkirin. Gudarê nêja li Fîlîpînê bi pileya 7.1 erdhej çêbû. Li welatê li başûrê Asya Fîlîpînan karesata erdhejiyê çêbû. Li gorî Navenda Lêkolînên Stratejîk Jeolojîk a Amerîka li devera Sangay ya Fîlîpînan di kûrahiya 620 kîlometreyî û bi mezinayiya 7.1 pileyan erdhej çêbû. Piştî erdhejê hişyariya tsunamiyê hate kirin û derbarê zirar û ziyanên cadî û canî û madî de jî ti agahî nehatin belavkirin. PDK li Amediyê tîmek rojnamevanan ji ber rastiya dagirkeriyê radigihînin revandin. Dezgeha çapemeniyê ya Zomê ragihand ku Asayîşa PDK'ê li navçeya Amediyê ji ber ku dagirkeriya dewleta Tirk radigihandin, tîmeke rojnamevanan girtin û birin ciyekî nayê zanîn. Hat diyarkirin ku nûçegan gihan Hejîn Fettah, kamereman û ajokarê wesayîta wan di dema ku operasyona dagirkeriyê dagirkirina navçeya Amediyê dişopandin, ji aliyê Asayîşa PDK'ê ve hatin binçavkirin. Çapemeniya Zomê ragihand ku Asayîşa PDK'ê tîmeke rojnamevanên kanala wan bi tawana ragihandina dagirkeriya artêşa Tirk li Amediyê revandin û tu agahî ji wan nayê girtin. Navenda Metro ya Parastina Rojnamevanan jî derbarê mijarê de got, Destê desthilatdariya Herêma Kurdistanê ji bo rojnamevanan dirêj e. Lê destê wan ji kujer û berpirsên gendeliyê re kurt e. Li Îranê 55 girtiyên jin ji bo Şerîfe Muhemed dest bi greva birçîbûnê kirin. Girtiyên jin yên li girtîgeha Evîn ya li Tehranê ji bo şermizarkirina cezayê dardekirina çalakvan Şerîfe Muhemed ku li girtîgeha Lakan ya bajarê Raştê tê girtin dest bi greva birçîbûnê kirin. Şerîfe Muhemed ku xwedî zarokekî 12 salî ye û bi bahaneya ku têkiliya wê bi Partiya Koma Komele re heye, di pêncê Kanûna 2023 de li bajarê Reşt yê Bakurê Îranê ji aliyê îstixbarata Îranê ve hat girtin. Dadgeha Şoreşê ya Reştê jî bi bahaneya li dijî rejîma Îranê serhildana çekdarî ew ji cezayê dardekirinê ceza kir. Encûmena Yekitiya Mamosteyan jî ragihand ku Şerîfe Muhemed di dema binçavkirinê de ji bo îtirafkariyê bike zext li wê hatiye kirin û ji ber ku razî nebûye rastî îşkenceyê hatiye. Kampanyaya Parastina Girtiyên Siyasî û Sivîl jî banga betalkirina cezayê dardekirina Şerîfe Muhemed kir. Girtiyên jin yên girtîgeha Evîn Evîn de têne girtin, ji bo şermezarkirina cezayê dardekirina çalakvan Şerîfe Muhemed dest bi greva birçîbûnê kirin. Balafireke bê mirov sê roj in li ser wargeha Mexmûrê digere. Piştî ku wesayîta kedkarên çapemeniya azad ya Şengalê û wesayîteke welatiyan li Şengalê ji aliyê balafirên bê mirov yê a dewleta Tirk a dagirker ve hatin bombekirin, balafireke bê mirov di ser wargehê ya Mexmûrê re digere. Nişteciyên wargehê destnîşan kirin ku sê roj in bê navber balafira bê mirov li ser wargeha penaberan ya Şehîd Rustem Cudî re bi nizmî difire. Heman çavkaniyan got ku ew balafira bê mirov ya li ser wargehê re difire ya dewleta Tirk a dagirker e. HPG'ê nasnameya du şehîdan eşkere kir. Navenda Ragihandina HPG'ê derbarê şehadeta du gerîlayên HPG'ê de daxuyaniyek da û got, Çarê Hezîrana 2024 an di encama êrişa dijmin a li qada Masîro ya navçeya Wan Elbakê tîmek gerîla bû hedef. Mîlîtanên Apoyî Serhildan û Fîraz di vê êrişa dijmin de birîndar bûn. Ji bo bi saxî nekevin destê dijmin bi fedayiyane gihîştin şehadetê. Ev helwesta destanê ya gerîla Serhildan û Fîraz da xuyakirin ruhê fedayî Apoyî nayê teslîmgirtin. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Rûbwar Fehmî bi nasnav Serhildan Kurdo li Merîwanê ji dayik bûye. Dayik û bav Mestûre Rehîm di çarê Hezîrana 2024 an de li Wanê şehîd bû. Barzan Nûmşa bi nasnav Fîraz Arjîn li Wanê ji dayik bûye. Dayik û bav Kubar Bayram di çarê Hezîrana 2024 an de li Wanê şehîd bû. Hevrê Gerîla Serhildan li bajarê Merîwan yê Rojhilatê Kurdistanê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi hestên welatparêzî mezin bû. Hevrê Serhildan weke her ciwanekî Kurd yê welatparêz li polîtîkayên îmha û înkarê qebûl nekir û di serdema êrişên çeteyên DAIŞ'ê de di sala 2015 an de li herêma Xendîlê tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya şervanên nû li her qada berxwedanê tekoşîn kir. Piştî ku di sala 2017 an de perwerdeya pisportiyê dît, çû Bakurê Kurdistanê û li dijî hemû êrişên dijmin bi ruhekî fedayî tekoşîn kir. Gerîla Serhildan di êrişa hêzên arteşa Tirk a dagirker de heta nefesa xwe ya dawî şer kir û tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Fîraz jî ji eşîra Xelîlan ya Wanê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi hestên welatparêziyê mezin bû. Hevrê Fîraz demekê di dibistanên Tirkan de xwend û polîtîkayên asîmlasyonê dît. Lê tawîz neda, hêrsa xwe ya li dijî dijmin zêdetir kir. Piştî êrişa çeteyên DAIŞ'ê û desteka dewleta Tirk û berxwedana li bajarên Bakurê Kurdistanê, Hevrê Fîraz di sala 2016 an de tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê gerîla Fîraz piştî perwerdeya li Qendîlê li her qada berxwedanê tekoşîn kir. Piştre derbasî Bakurê Kurdistanê bû û bi biryardariyeke mezin li dijî hêzên dagirker tekoşîn kir. Hevrêyê me Fîraz di çarê Hezîrana 2024 an di êrişa dijmin ya li ser herêmên Masîro ya Elbakê tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Guhdarê nêja rojnamevan Atakan Ararat derbarê Wezîrê Karê Hundir yê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed de nivîsek nivîsandiye. Em ê vê nivîsê niha were pêşkêş bikin guhdarê nêja kerem kin anatomiya Rêber Ehmed em bi hev re guhdarî bikin. Rojnamevan Atakan Ararat derbarê Rêber Ehmed de nivîsek nivîsiye û dibêje, Wezîrê Karê Hundir yê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed di dema ku di sala 1997 an de di nava endezyariya înşaatê ya Zanîngeha Selatînê de cih girt, tevlî parastinê bû û di sala 1998 an de bû şêwirmendê Mesrûr Barzanî. Di navbera salên 2000 û 2005 an de bû serokê parastinê. Di sala 2019 an de di nava desthilatdariya Mesrûr Barzanî de bû wezîrê karê hundir. Rêber Ehmed ji hingê ve di nava tora îstîxbarata Tirk de cih digre. Yê balkêş ev e ku wezîrê karê derve yê Tirk Hakan Fîdan beriya serdana Bexda û Hewlêrê bike têkiliyan bi Rêber Ehmed re datîne. Tê gotin ku ji sala 1994 an û vir ve têkiliya Rêber Ehmed ji Mîta Tirk re heye. Ehmed weke mirovê herî dijwar yê li dijî şoreşa Rojava tê naskirin û di avakirina çekdarên Roj de roleke sereke leyîst. Ev koma çekdar Roj ne girêdayî ti saziyeke leşkerî ya Iraq û Wezareta Pêşmergeyan e. PDK jî van hêzan li dijî PKK'ê li Behdînan û Herêma Parastina Medya bi cih kirine. Ehmed li dijî Şengalê jî kete nava tevgerê û li ser navê desthilatdariya Hewlêrê peymana nehê cotmeha 2020 îmze kiriye. Niha jî ji bo ku ev peyman bikeve pratîkê her tiştî dike. Ehmed bi dîrektîfên MÎT'ê kar dike. Lê bi tohmeta ku berdêla pereyekî gelekî zêde agahiyên îstîxbaratî firotine Îranê jî tê sûcdarkirin. Piştî kuştina endamê Komîteya Navendî ya PDK Îranê Mûsa Babaxanî hemû tespît Ehmed û koma wî nîşan didan. Li gel van teva Ehmed weke mîmar û pêşengê îşkenceya li girtîgehan jî tê naskirin. Ehmed demekê berpirsyarê girtîgeha Akrê bû û weke îşkencekar dihate naskirin. Niha jî girtîgeha Akrê, Mesîf û Spîlkê ku bûne navendên îşkenceyan û ev karê qirêj jî berhemên Ehmed in. Rojnamevan Atakan herî dawî dibêje, Ehmed ku weke namzetê PDK'ê yê hilbijartinên Serokkomariya Iraqê ya sala 2022 yan bû. Gelek derdorên Iraqê bi taybetî Dadgeha Federal namzetiya wî qebûl nekirin. Dadgehê sedema redkirina namzetiya Ehmed ji ber kuştin û revandinên siyasî nîşan da. Piştî civîna Encûmena Wezîran ya Iraqê artêşa Tirk Biradost bombebaran kir. Fermandariya Giştî ya Iraqê ji bo êrişên dewleta Tirk û leşkerkêşîna Herêma Başûrê civînek taybet pêk anî. Piştî civînê Berdevkê Fermandariya Giştî Yahya Resûl ragihand ku Di civînê de bi amadebûna Serokwezîr û Serfermandarê Giştî yê Artêşa Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî mijarên ewlekariya neteweyî, destdirêjî û binpêkirinên artêşa Tirk li navçeyên hevpar yên sînor gotûbêj kirin. Yahya Resûl got, Şiya Sûdanî destnîşan kir ku destdirêjî û binpêkirinên dewleta Tirkiyê li ser xaka Iraqê qebûl nakin. Ew ê şandeyek bi serokatiya Şêwirmendê Ewlekariya Neteweyî ya Iraqê bişînin Herêma Kurdistanê û daxwaz bike ku helwesteke yekgirtî ji bo parastina serweriya xaka Iraqê nîşan bidin. Serokwezîrê Iraqê Sûdanî jî got, Em destdirêjî û binpêkirinên Tirkiyê yên li ser xaka xwe qebûl nakin. Piştî daxuyaniya Fermandariya Giştî ya Artêşa Iraqê, artêşa dewleta Tirk jî sînor li dijî li dijî Biradostê êrişek nû da destpêkirin. Çavkaniyên herêmî jî roj nêwsere axifîn û gotin, dewleta Tirk êrişeke nû li ser sînor devera Biradostê daye destpêkirin. Artêşa dewleta Tirk a dagirker zeviyên çandiniyê dike hedef û zerareke mezin dide hemwelatiyan. Ajansa Rojnewsê got, Daxuyaniya Fermandariya Giştî ya Artêşa Iraqê dide xuyakirin ku li dijî dagirkeriya dewleta Tirk helwestek cidî heye. Berê guhdarên hêja em hatin dawiya bültena xwe bimînin di xweşiyê de.